Îro li bajarê Kobanê civatek ya ji pêkhate û eşîrên herêmê re hate lidarxistin. Ev civat jî di çarçoveya rûniştinên dewam ên pêkhateyan li herêmê hate lidarxistin. Li wir diyar kirin ku têkiliya pêkhateyên Sûriyeyê bi hev re gelek e, kûr e û bi salan e bi hev re jiyane. Bi dirûşmeya bi ruhê çanda xweşbîniyê û jiyana aştiyane em nirxê civaka xwe biparêzin civiyan. Li wir Hevseroka Daîreya Têkiliyan Derve Îlham Ehmed, Alîkarî Wezîrê Parastinê yê Herêma Rojhilat Sîpan Hem û Şêwirmendê Hikûmeta Demkî Cîhat Îsa El Şêx jî beşdar bûn. Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve Îlham Ehmed da zanîn ku gelê herêmê ji dema dirêj de di encama siyasetên Neyaran de ketine nava şer û wêraniyê de. Îro ew li vir civiyane de ku careke din aştiya mayînde ava bikin. Her weke got, di Sûriyeya nû de divê Sûriyeyeke pirrengî û mafê her kesî tê de hebe. Kombûna Rûspiyên herêmê ji pêkhateyên Kurd û Ereb ku li vê derê li kêleka Zanîngeha Kobanê cara duyemîn ev kombûna tê çêkirin. Piştî ev şerê dawî ku derket gelek kes dixwastin fitneyê bixin nava her du pêkhateyan lê ev pêkhate ku bi salên dirêj in bi hev re jiyan dikin ev yeka ji aliyê ofîsa têkiliyan her wiha kedeke mezin yê ji. Cardin rîsaleke, nameyeke em didin raya giştî a gelê Sûrî, civaka Sûrî, hikûmeta Sûrî. Em dibêjin di welatekî nû de, bi rêvebiriyeke nû, hemû gelên Sûrî, di serî de miletên ku ji mafê xwe resen hatine mehrûmkirin bi salên dûdirêj. Di Sûriya nû de wê hemû hebin, wê hemû reng hebin. Wê Kurd hebin, wê Suryan hebin, wê Turkmen hebin, her wiha hemû pêkhateyên din di serî de wê jin di navenda biryaran. Demokratîk di hundirê Sûriyê de Sûriyeke demokratîk, ne navendî bidine avakirin, hemî li vê derkê kom bûne. Em gelekî kêfxweş in. Kedeke, bi rastî kedeke mezin hate dayîn. Ji ber ku em dizanin yanî eva çend meh in her nekokiyên di navberî gelan de dixwazin gur bikin, kesên desthilatdar, kesên ku naxwazin aştiya civakî bê pêkanîn. Lê taybetî jî komîtak hate avakirin, komîtake civakî ji hemî pêkhateyên Kobanê hate avakirin ji bona ku vê civîna berfereh ji bona bê avakirin bi 2000 3000 însan îro li vekê kom bûye. Taybetî jî jin di nava vê komîteyê de xwedî roleke gelekî mezin bû. Jin tenê ê Kobanê na, ji Sirînê, Şêxler, ji Çelebiyê, Ji hemî nahiyên ku girêdayî Kobanê li vêrkê amade bûn, çavake gelekî mezin hate danîn. Herêma Kobanê de bû. Îro li kêleka Camia cî ku zanistê cî dîrokî, îro li kêleka wê ev civîna tê çêkirin. Hemî pêkhate bi hevdu re, taybetî jî Kurd û Ereb bi hevdu re li vêrkê rûniştîne. Ji bona ku ev ya pêk were û berdewam bike, em bawer dikin ev ya bi bingehekî aştî.